Roja 14.04.2024 Dîlîga duyemîn de maçeke girîng heye. Tîma yekemîn a Komaspor Amedspor û tîma duyemîn a Hemankomê Kastamonuspor li Kastamoniyê tên hemberî hev. Berî maçê em li hin îstatîstîkên her du tîman binêrin kerem bikin. Pêşî buhayê tîman. Buhayê tîma Amedsporê 2.610.000 euro ye. Buhayê tîma Kastamonu 3.306.000 euro ye. Amedspor di komê de xwedî 74 puanan e û yekemîn e. Kastamonu xwedî 71 puanan e û duyemîn e anha. Amedê heta niha 47 gol avêtine û 24 gol xwarine. Kastamonu 32 gol avêtine û 23 gol xwarine. Yani Amedsporê bi qasê ku xwarine ew qaşî avêtine. Lê Kastamonu bi qasê xwarine ew qas nekariye bavêje. Amedspor di 10 maçên dawî de her serketiye. Kastamonu di 10 maçên dawî de 6 caran bi serketiye, 4 caran wek hev maye. Amedspor maçên xwe di stada cihê 33,000 kesî de dilîze ku piranî tije ye. Kastamonu li stada xwe ya cihê 4,000 kesî lê heye de maçên xwe dilîze. Lîstikvanê Amedsporê yê herî buha bi 300,000 euroyî mert çapar e. Lîstikvanê Kastamonu yê herî buha Yusuf Türk e ku bi 225,000 euro ye. Li Amedsporê Berk Ünsal bi avêtina 19 golan li pêş e ku di lîgê de jî yekemîn e niha. Li Kastamonu Okan Eren bi 15 golan li nav tîma xwe li pêş e. Li Amedê Çekdar Orhan bi 15 asîstan yekemîn e. Li Kastamonu Kubila Yavuz bi 6 asîstan yekemîn e. Ji alî teknîk direktoran ve em binêrin. Teknîk direktorê Amedsporê Mesut Bakkal 6 salî ye û xwedî UEFA Pro lîsansê ye. Teknîk direktorê Kastamonu Fırat Gül 39 salî ye û xwedî UEFA A lîsansê ye. Yani Mesut Bakkal gavek li pêş e. Mesut Bakkal di Süper Ligê de jî teknîk direktorî kiriye, lê yê Fırat Gül tecrübeyekî wî ya wisa tune ye. Lê her du teknîk direktor jî rêskirina lîstikvanan a sîstema 4-1-4-1 tercih dikin. Dema ji alî îstatîstîkan ve em didin berhev, Kastamonu tenê duwarê buhabûna tîmê de li pêş Amedsporê ye, lê duwarên din de hemûyan de li paş e. Baş e, wê niha çi bibe? Maça wan 14 me heye. Li gor saeta Amedê saet 15 de dest pê dike. Kastamonu li mala xwe bi avaraj e, ji ber ku temaşevanên wê li wir bin. Lê Amedspor bi îstatîstîkên xwe jî, bi temaşevan û daxwaza xwe jî gaveke derdikeve pêş. Lîstikvanên Amedsporê li mala xwe çawa dilîzin, li Kastamonu jî wisa bilîzin, piçek din konsantreya xwe derxin jor wê bi ser bikevin. Lê piçek ji xwe biçin, di saniyeyên xwe ji bîrkirinê ên herî piçûk de jî dê derbê bixwin. Loma jî bo wan konsantreyeke baş, organîzasyonekî baş, berxwedanekî baş û lihevkirinekî baş a di nav tîmê de ji wan re lazim e. Bi vî awayî wê bi ser bikevin, serketin qet ne zehmet e. Û sibê temaşevanên Amedsporê li du meydanên mezin ên Amedê bi alîkariya şaredariya bajarê mezin li ber ekranên mezin dê maçê temaşe bikin. û bi hezaran temaşevanê wan ên li bajarên din jî dilê wan wê ji bo Amedsporê lê bide. Ger Kastamonu bi ser bikeve, puanên her duyan dibin yek, lê avaraj dikeve destê Kastamonu. Ger wek hev bimînin, puan naguherin û avantaj dikeve destê Amedsporê.
لێگەر ئەمەسپۆر بەسەر بکەوە فەرق دبە 6 پوان û ئەمەسپۆر dikare sibê de şampiyoniya xwe ragihîne li gel ku 3 hefteyên din mane jî. Sibê piştî maçê em hev bibînin.